Îro şandek ji nûneretiya Wizareta Derve ya Dewleta Swêd hat ziyareta Encûmena Niştîmanî Kurdî. Berê hatine dişopênin wed'ê vî heremê ê Rojavayê Kurdistan, dişopênin wed'ê koçbera, wed'ê xelkê timamî ê aborî. Ji bo karibin laportê xwe bidin hûn zanin Swêd dewletek ne hindik e ji bo meselê alîkariyê ê meselê aborî û xeyrî wê ji mileta timamî re rolek wa hebû di wê laporta ku dan UN ya berî demekê binpêkirinên ku li heremê Efrînê çêbûyî îro jî bi zelalî diştixilin dibêjin ê me Em bi dengekî bilind dibêjin, divê ew koçberê ku li Efrînê û li Serê Kaniyê û Girê Spî vegerin, ew bê binpêkirin, divê bêne sekinandin. Her wiha dibêjin wê rûpelek dîrokî bê heger hûn karibin ev diyaloga ku îro di navbêna Encûmenê û PNK'ê de karibin bi rê ve bibin, herê serî em ê wilo karibin bêhtir rolek dewleta Swêd di piştgirtinê de hebê. Dibêjin ê me em dibînin bi zelalî jî wextê nûnera me ya wizara nûnera derve ya Swêd wextê ku li Tirkiyê ev deng gihand em ê berdewam bin tê de lê her wiha jî em ê berdewam bin di alîkariyê de ev diyalog ewa ku em têkildar in bi Amerîkana re bi her kesî re bi terefê dî re jî ku divê bi rê ve herê carekê û di dua û siya û çara dubare dikin. Di vê navê re ez dixwazim ez bibêjim ew diyaloga ku îro di navbêna me û PNK'ê de em berdewam in tê de ku ew rêkeftin herê serî rêkeftinek ku miletê Kurd timam jê razî bê, em timam xwestina me, nerînê me, dîtina me ku ew rêkeftin divê herê serî gelek dibêjin bira û nikarin bibin serî em dibêjin belê. Em berdewam in ku rêkeftinek bira bibe, ne di roja û pişt me de keve. Em dixwazin ew rêkeftin tiştek nemênê. Daxwazê miletê me, pirsgirêkê wa, tiştê me, em karibin bi hev dû re çareser bikin ku bibe rêkeftinek bira ev dewletê lêborînê dixwazim, ev dewletê ku îro dixwazin piştgirtina me bikin wek Kurd, bira wê rêkeftinê wê piştgirtinê kin. Pê ve girê didin. Her wiha em ê berdewam bin ku ew pirsgirêk bi rihkî kurdayetî, bi rihkî ku bira li gor va dewletê mezinî gorokî ji roja diplomasiyê wa riya xwe bi me nedixistin, îro jî nûnerê va dewleta timam ji Amerîka, ji Rûsya, dewletê Ewropa UN timam guhdanê didin. Em di vê navê re dengê xwe digihênin di hatina va diplomasiya timamî de ku em jî li gor nerîn û baweriyê miletê me û tiştê ku ji me dixwazin. Spas. Mamoste pirsek, mesajek ku we wek partiyên ENKS'ê, Encûmena ENKS'ê hebû ji bo. Ê me yanî me ji wa re got em amade ne ew diyalog em bibin serî, ew pirsgirêkê ku nakûk di nav me de em çareser bikin. Ew pirsgirêk erê em encûmen xwedî ne jê re hinek tiştê me hene lê girêdayîne bi miletê Kurd timamî ve divê em çareser bikin. Ew jî bi wî rihî aliyê dîtirê ji teamlê bikin. Me ji ware got em hêvî dikin alîkariya koçbera bibe li cihê ku heyî, alîkariya xelkê me li vir jî bibe li li vê dê li ser erdê soz dan garibin vê meselê bikin û dengê careke dîtirê ew dengê Wizareta Wayî Xariciyê ku li Tirkiyê gotin berdewam bin tê de ku mesela binpêkirinê ku li Efrînê û li Serê Kaniyê û Girê Spî bûyî û li vê dê jî bi me re bisekinin mafê miletê Kurd li hundirûyê Sûriya de paşerojî Sûriya. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî peywendiyê me bi her kesî re hene ser esasekî kurdayetî, ser esasekî serbixwe. Em ji kesekî qut nakin, em dibêjin em miletê Kurd li hundirûyê Sûriya xwedî maf in, divê destûrê Sûriya û grantî jî hebe ku mafê miletê Kurd ji ber wilo jî ev rêkeftin û ev diyaloga ku em dixwazin ji bo miletê Kurd û çareseriyek Li gor biryara navdewletî ku Sûriyek fîdralî, Sûriyek her milet tê de bi heqê xwe şa bibe, ew e ya ku em digihên xelkê timamî û em pê re ne jî çareseriyek siyasî di Sûriya timamî.